Ez we hemiyan ser navê Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk we bi rêzdarî bi hezkirin silav dikim. Rastî jî dema mirov vê wênê dibînitin mirov zav serkevt dibe. Yanî em dizanin ku gelê Kurd ev ê bêhnê dî weken par weken gel we yanî 100 sal e tê tunekirin lê belê her wiha gelê Kurd her tim berxwedanekê mezin jî derînandiye holê. Îro eger vê salonê em ser navê Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk wiha gelemperî giştî dikarin civînekê li dar bixin saya serê wan bedelan daye saya serê wê kedê ye em carek tê ji bo wê civînê ked dayî yek û yek gel we ketî têkiliyê yek û yek ew hevalê hatî vê derê serida dayikên me yê aşitiyê şûnda we hemiyan carek dî bi rêzdarî silav dikim ser navê însiyatîfê û dibêjim ku hûn bi xêr hatine ser seran ser çawan hatine. Em carek tê û hemiyan bi rêzdarî silav dikin. Rastî jî navê me Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk e, Demokratîk Birlik Însiyatîfê. Çima hewce bî me însiyatîfekê vê şeklê li dar xist, min divê ez piçek ser wê biaxivim. Hûn jî dizanin ku dema mirov behsa dîroka Kurdan ke, dema mirov temaşê dîroka Kurd û Kurdistanê ke, rastî jî mixabin hanê em bêjin 100 sal piştê Cumhuriyet hatî avakirin heya îro lê belê dema em berê xwe denê heya 200 salan jî em dikarin biçin. Yani Kurd ser axa xwe hatine tunekirin, ser axa xwe hatine nehesebandin, zimanê wan, çanda wan, hunera wan nehatiye nasîn. Lê mixabin Kurdan jî nekariye yekîtiya xwe ava biketin. Yani îro dema em behsa pirsgirêka Kurd dikin, mijarekê sereke jî Kurdan nekariye yekîtiya xwe ava bikin, ji ber wê yekê jî Kurd hinde ser axa xwe tên tunekirin. Lê belê me hêjka jî îlan de ziman yani çi em hatine tunehesebandin jî me berxwedanekî herî mezin jî derînandiye. Ew 100 sal wekî bite 100 sala gelê Kurd em yekîtiya xwe ya Kurd û Kurdistaniyê ava bikin. Rastî jî demek dirêj xebat ser yekîtiyê hatine meşandin ji bo yekîtiyê belê mixabin hindek kêmasî jî derketin heya îro jî min got me nekarî em vê yekîtiya ava kin. Em vê armancê we derketin rê û nêzîkê du salan xebat ji bo Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk hatin meşandin. 11 Gulanê li gel raya giştî û çapemeniyê we me deklarasyona xwe parve kir. Çima Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk me got pirsgirêka Kurd pirsgirêka azadiyê ye. Pirsgirêka Kurd pirsgirêka statuyê ye. Pirsgirêka Kurd pirsgirêka hebûnê ye. Û em hatin cem hew me însiyatîfek ava kir. Bin sîwana însiyatîfa me da 140 partiyê siyasî hene, 160 jî gel heye. Yani em dixwazin ku vê însiyatîfê bin bandora siyasetê de jî derînin, em wê bînin ziman. Tiştekî ser siyasetê, tiştekî ser partiyan e, tiştekî mastir e. Yani berjewendiya me, berjewendiya malbata me û berjewendiya eşîra xwe gere em danine cihekê tenê ji bo yekîtiyê, ji bo berjewendiya gelê Kurd, ji bo berjewendiya gelê Kurdistanê em xebatê bimeşînin. Her ji me belkî fikir ramanê me cida bitin, belê berê her tişta em hemû Kurd in, berê her tişta em hemû Kurdî diaxivin. Gere gorê em hereket kin, me jî ew însiyatîf ava kir. Em 301 delege bin wê sîwanê de cih digirin. Na 301 delegan de tenê Kurd cih nagirin, em vê jî bînin ziman. Ku ser axa Kurdistanê tenê Kurd jiyana xwe berdewam nakin. Yani her wiha her ol, her bawerî, her nasname vê derê jiyana xwe berdewam dike û em dixwazin ku bin banê wê sîwanê de jî çiqa ol, bawerî, nasname hebin bin sîwanê însiyatîfê de cih bigirin ji bo yekîtiya gelê Kurd serida ji bo yekîtiya gelê Kurdistanê wekî em xebatê bimeşînin. Xebatê me ser yekîtiyê biçin, lê belê tenê xebatê me ser yekîtiyê nameşin, em vê jî bêjin. Me hêjka jî got ji bo zimanê dayikê. Ew yani em hinde milyonan Kurd in niha ser axa xwe em nikarin perwerderiya zimanê Kurdî bibînin. Ew ji bo me pirsgirêkekî herî mezin e. Vê awayê de jî em xebatan dimeşînin. Û em dixwazin ki tenê ji bo Kurdan ne, ji bo Kurdistaniyan hemû jiyanek wekhev, jiyanek azad û civakek demokratîk wekî bê avakirin. Dema me însiyatîfa xwe eger raya giştî re deklarasyona xwe parve kir, hinga PKK biryara xwe ya fesê dabî, pêşiyê de jî xwe hindek biryar hatibî. Lê belê me got hewce ye ku ew Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk çi ye, çawa awa bîye, gere çi biketin, îro şûnda kar û barê Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk gere çi bibe, em vê awayê de xwe dane naskirin. Ji ber wê em her bajarê wan xebatan dimeşînin. Tenê em xwe nadane naskirin, em konferansan, panelan jî li dar dixin. Ha ji we pê heye hindek we havîn jî li Bazîdê 26 û 27 Tîrmehê me konferansa girîngiya Yekîtiya Gelê Kurd li dar xist. Ez ji bi rêzdarî dibêjim hûn xêr hatin. Yê ji bo vê xebatê ked daye mala wî ava. Hûn jî hemî ji malê xwe derketine hatine mala we ava. Hinekî we niyeta xew re herin ez vir de dibînim yan we qatix xwariye mast xwariye yan jî hûn dibêjin vana ji xwe wê meselê her roj me re bêjin. Na wela meselê her roj we re nabêjin. Em hatine ji we re dibêjin barê we pir giran bûye. Ji malê xwe derkevin. Ji kon bin konê xwe derkevin. Em hatine wî ji we re bêjin. Sedem wî jî yê ku av xwe û tê biro avê vexwe. Mela Hesenê Batê dibêje, Ez niha bêjim hûn ê cemaet hemî ji hev re bêjin. Ger dibêjin hûn ji narê bin necat bi eşq û sohbet hûn bibêjin ez selat. Ger dibêjin hûn ji narê bin necat bi eşq û şewqek hûn bibêjin ez selat. Ger dixwazin em ji vê bindestiyê, vê nezaniyê, vê xirabiyê bin rizgar, bin azad, bin selat bi eşq û şewqek wê mezinê me, pêşengê me rola xwe bileyzin, bikevin pêşiya me, wê em ê bi hev re bêjin her tifaq, her tifaq, her tifaq. Sedema ku me hûn ji malê we derxistine me gotiye werin vê civînê em hev rûyê hev bibînin, bi hev re bixebitin, xebat bikin, xeberdan bikin, sohbet bikin. Sedema vê civînê jî ew e. Kurdistanê de çiqas gel hebe bê ferq, bê cudahiya jin û mêr, bê cemaet, bê kom, bê eşîret, bê malbat, kesayet. Rihberê ku Xwedê Teala rih dayê, hiş daye serî, bînekî azad ku dixwaze vî welatî de bijî, ev civîn civîna wan kesa ye. Mezinê me, dayikê me, şaşik spiyê me, şaşik reşê me, pêşengê me, siyasetmedarê me. Em hemî, em hemî hewceye xebat bikin. 100 sal berê, 100 sal berê di dinyayê de her gelî rê û rêça pêşatiya xwe xêz kir, kifş kir, gotin em ê bi tifaq, bi yekîtî bibin miletek ser axa xwe bijî. Her kes çû em paş de man. Her kesî konê xwe ragirt çû welatê azad jiyan kirin, konê me hê cihê xwe de maye. Gere em ew konê reşê riziyê ku hişê me de dilê me de cih girtiye ku serdesta Ereba, Fariza, Tirka hatiye ser serê me reş kirine, rastî gere em wî konê biçirînin asîmanê spî binhêr. Em Kurd in, em ser axa civaka me dibêje bav û kala, em ê bêjin dê û bava, em ser axa dê û bavê xwe dijîn. Heqa em ser vê axê bi rûmet bijîn. Kurdewarî rûmet û xîret. Yê Kurd nebe jî helbet ew jî ser rûmeta xwe, ser xîreta xwe, şerefa xwe em ê bi hev re rê bikin. Daxwaza me heval no ne tenê daxwaz, rica me ji we destê me bigirin, milê me bigirin, bira çokê me nelerizin, bira çavê me dûr bibîne, bira hişê me zelal be, bira em konê reşê ku avêtin ser serê me, dilê me, çavê me, hişê me reş kirin, em hema dora xwe zivirîn, zivirîn me ji xwe re tu tişte nekir. Em wî konê biçirînin, em bigihîjin esmanê şîn, em pêşerojekî xweş ji xwe re, zarokê xwe re, pêşerojê xwe re amade bikin. Ser wî jî dema ev tifaq hate damezrandin, avakirin, kesî negot filan partî bê van tifaq. Her kesî got hişê xwe da, dilê xwe da, rihê xwe da ji bo welatê xwe, miletê xwe, pêşeroja xwe, rûmet, xîret, yekîtî kî difikire cihê wî ser çavê me, ser serê me. Her kesê em bira were kêleka me, hewce be bira bikeve pêşiya me. Ev yekîtî ji bo vî xebat dike, sedem wî jî navê tu partiyê ji bo me derbasdar nîne. Tek nirxa me eger kêmasiya me hebe bira hevalên me jî me hişyar bikin. Tek. Pîvanê me em dibêjin kesê ku destdirêjî xirabeyî ser namûsa Kurd û Kurdistanê kiribe bila û xwe bide yalîkî. Yê ku ji bo Kurd û Kurdistan, welatê xwe, miletê xwe, malbata xwe, şeref û xwe, rûmeta xwe, dilê wî dêşê, hişê wî dêşê, bira kerem ke were em bi hev re xebat û xizmet bikin. Hatina me bira jî ew e, em dixwazin em bi hev re xebat û xizmet bikin. Bê partî, bê nav. Tek navê me rûmet, xîret, yekîtî û tifaq e. Sedem wî jî Ziyareta me ev e. Hûn dîsa ser çava hatin, ser sere hatin. Em ê kurt bibirin, we guhdar kin, gotinên we, pirsê we hebe hûn ê bipirsin. Qasî bi zanebûna xwe em ê bersî we jî bidin û nêrînê we jî guhdar kin ka hûn çi ji me re dibêjin ji bo wê pêşerojê. Dîsa mala we ava hûn ser çava hatin, ser sere hatin. Spas. Ez jî serî da wekî dibêjim baxçeyê gulan. Gula gulên axa Mezopotamya rûmet, miletekî fikr û ramana xwe û çanda xwe de Kurdistanî jiyan bûyî, irf û adetê xwe we cil û belgê xwe we çanda xwe we ta îro ew rewşe anî hûn jî wekî temsîliyeta wan rûbarûkê û em derecekê û navşarê û çelê û geverê û Culemêrgê taybetî jî dayîk, rêxistinê me, komelê me, saziyên me hûn hemû xêr hatin, ser çawan hatin, ser seran hatin. Axa me wekî hevala dîba gote axa bab û kalan e. Rûmetî ser waxê mezin bûye, dinyayê fikr û raman, edet, irf, medeniyet ser vê axa Mezopotamya pîroz bi xwe birine, pê emel kirine. Em miletekî gelekî insaf in, humanîst in, dilsoj in. Bi hindê dibêjin herin na Cilemêrgiyan mêwandariyê bînin, na Kurdan mêwandarî bînin, edetê qedr û qîmetê bibînin. Belkî me vê fikrê re bawerî gelek da, me gelek zerer kir. Ema hereketekî azadiyê, pêşengiyekî fikr û raman, felsefî, paradîgma pêşiya vî gelî wekê Ew gulê bin betonê hatine betonkirin, beton işkand, ew gul derketin, şîn bûn, zêde bûn, bûn baxçê gulan. Bêhna wan gulan îro dinya hes diketin. Em diçûn hecê me esans tînan mizgeftê bêhna esansê me digot. Ema bêhna esansa azadiyê, aşitiyê vê hereketê awa kir, dinya vê bêhnê ve Rojhelata Navîn gelê bindest hemî hîvîdar in ji bo xeta pêşeroja xwe, azadiya xwe, çanda xwe, nasnama xwe. Hemberê zulmê, hemberê neheqiyê ev eşîr hêzê xwe, tifaqê xwe çêkin xebatekî pir pîroz e. Ema caran jî van hezkirin Eşîran her du eşîran berdin yek û du an du malbatan berdin yek û du da ku bibin em bibin dijminê yek. Em ne dijminê yek. Em birayê yek în ji ber wî yekê nexweşi, acizayî, bêtifaqî çi tişt bihêvkirin hemû jî zererê me tê de ye. Belkî kêmasê me, xetayê me yê partî, yê wekî rêxistinê civakî gelek car jî çêbûne. Çunkî em însan în. Pêxemberê me jî sallallahu aleyh ve sellem bêjîtin ez çiqas pêxember jî bim kêmas û xetayê me dê hebin. Ê me jî em ne pêxember în, em însan în kêmas û xetayê me hebin. Ema tiştê ku herî pîroz Mirov van kêmas û xetayê xwe zû pê bihesît û û zû çareser bike. Leyîstokê pir mezin en gelek ser Culemêrg belkî tên zivirandin. Bi lewnê cuda cuda leyîstok tên zivirandin. Zarokê me yê 13 salî heta yê 20 salî belkî eroîn tên kêşandin. Ev berê nav civaka me de nebû. Jê ku do nehezkirin nav civaka me de daye avakirin, pêwîst e em jê hez bikin. Vê da jî hedîsa pîroz heye sallallahu aleyh ve sellem pêxemberê me emir diketin, Heta ku hûn jêk hez nekin hûn bi îman nayên. Heta ku hûn bi îman nayên hûn naçin cenetê jî. Ev jî civaka me hem kurd e, hem misilman e, hem jî miletik e. Gereke pêwîst e em pir heciyê ku bikin. Em kêmasê ê ku du temam bikin û tifaqê xwe mezin bikin. Ev gotinê rûspiyê me hene ê ku niha li vê meydanê berê hezar sal, berê 100 sal, 200, 300 sal tercûbê wan pir pîrozî pîrozî hene. Bêjî malek tifaq bî ê şêtin gundekî, gundek tifaq bî dê şêt bajarekî, bajarek tifaq bî dê şêtin dewletek. Pêwîstê me yê herî mezin tifaqiya me ye. Ev Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk yanî navê wê ser e Yekîtî. Em gelê xwe bawerî gerçekten jî ev pêvajoya aşîtiyê ya dest pê kiri, ev tifaqiya dê alîkariya wê pêvajoya aşîtiyê jî bike. Pêvajoya vê aşîtiyê jî birêz Rêber Apo û û Tayyîp Erdogan û Bahçelî dest pê kiriye. Em bê bawer nêzîk nebîn, bawer bikin û em ê bi ser jî kevîn. Ev baweriya jî em çiqas bawer bikin ewqas ev aşîtiye jî dê pêk hêtin. Em nav civakê re berê xwe dayînê wella xîn pêk nahêtin. Rast e, derk û dolab, hîle û hewalê wan zêde hene. Ema em bawer dikin ev aşîtiye dê em dawiyê jî pêk bihêtin. Ji bo tevlîbûna we pêngav pêgav ser çavê me hatin, em cayê dî we hemûyan bi rêzdarî silav dikin, bi xêr hatin ser çavan hatin. Ez Hacı Haluk Öner, yarê jiyanê dikim, esnaf im. Ez xêrhatina we dikim ya Diyanê, ya Dayika Aştiyê. Ya Aştî, va cumata niha lê eya hate hazir, ya nehate jî ez xêrhatina wan dikim. Ez dibêjim ev tişta gelek tişt înana ziman na miletê Cilemêgê yê Geverê gelek kêmasiyet cumaetê hene. Kêmasiyet partiyê jî hene. Kêmasiyet gelek jî partiyê he. Mesela kuştin he, fahîş he, dizî he, tefecîlik he. Yanî ewne hemû tişt vê Cilemêgê de Geverê, Şemzîna vê jiyanê ewe berçav. Hinde însanan îflas kirine, hinde însan qetlîam kirine, hinde însan her tiştê yanê nexweşî yanê Cilemêgê de, Geverê de, Hesendere yanê her derekê de ev nexweşiye heye. Min cih girtibû. Yanî îro ke mesela hey bi xwe gundekî dikete eşîr. Du gund bi xwe dikete eşîr. Ew hemû kîmasiya vi miletê Geverê ye, yê Cilemêgê ye. Em hemû tifaqa me gere yek bîtin. Em yek tifaq bin. Barî partiya xwe bin. Ev daxwaziya min e. Ez bi hê dibêjim yanî bütün tiştê nexweşî name de hene. Komela Xweza ya Cîlo ser navê komela xwe xêr hatina hevalan dike, pîroz bî dibêjim. Gelê cemaetê, gelê mînakê dinyayê hene, cihê 600 salan ser rûyê dinyayê taranbar bûne. Sedema wê bibûne çar parçe. Çar parçe cihê 600 salan ser rûyê dinyayê kiribîne belingaz perîşanê gelê herêmê. Cihûyan lêre ji xwe eqilek vegirt, tifaqiya xwe çêkir. Bûne yek. Her çar bavik bûn yek, yek reman, yek fikir ser netava xwe. Îro hejmara en piçûk dinyayê de dewleta en mezin hêz e. Çînî hejmara wan du milyar kes in. Gotinek wan heye. Nirxên wan heye. Kesekê wan peyvîrekê vegirî, karekê vegirî, wextê peyvîra xwe, karê xwe pêk neyne, ew kes diçît xwe dikujît. An jî na civakê şermizar dibît, xwe paş ve dikişt. Ev e nirxekê civakî ye. Em civaka Kurd, herî civaka Rojhilata Navî nêzîkê xwezayî em in. Em Kurd in. Hêşta me riha xwe ya xwezayî, riha zindî, riha mirovatî lêvekirinê zindî ye nîk me. Me wenda nekiriye. Çiqas hevalan behs kir qirêjbûnekê mazin civakê çêbûye. Rast e. Bes riha hûn bawer bikin eger riha riha rihm dilê civakê de pir bîtin ew qirêj wextekê diguherî te rihmê, edaletê, wekeviyê, biratiniyê. Gelê Kurd 50 sal e ser qewlê hişk tekoşînek derbas kiriye. Ser qewlê hişk be sedem e em jî hişk bin. Civak jî hişk bî. Vê merhelê de ne xêrxwazan qirêj meşandiye çar aliyan ne dewletê herêmî ne serdestên herêmî dinya global û hê dixwazîtin. Em îro ser axa Mezopotamya ya herî pîroz dijîn. Em bermahiyên mirovahiyê ne. Riha însanetiyê em in, em Kurd in. Mêwana silav dikim, navê min Ramazan, paş navê min Sever. Ez esnaf im. Yanî terzî me ez li gat dikim. Verê de jî malbata şehîda çend sala me kavan kiriye. Lêre de ez taybetî hemû şehîdên azadiyê girtînim, bejna xwe li ber wan didayînim. Taybet dayikê aşitiyê, dayikê şehîda em nabêjin em destê wan maçê dikin, em dest û piyê wan maçê dikin. Ku îro em miletê Kurd bi saya wan şêr û nehingê ku wan dayika mezin kirin, hemêz kirin, îro xwîna wan li cihê Kurdistanê gulê rengareng pêşîn dengê xwe daye cîhanê. Ew cîhana ku dinya îro me dinasî saya wan şehîdên azadiyê ne. Helbet me hewala heme tişt înan ziman lêre de rast e barê giran li ser milê me hemî ye ne li ser milê rêxistinê tenê ye. Her kesekê berpirsê yanî ne eşîret bî berpirsê mala xwe ye, berpirsê biçûkê xwe ye, berpirsê cînarê xwe ye. Ew bare dikevî ser milê me hemiya. Û her wiha navdarên Kurd, şîretkarên Kurd wekî Ehmedê Xanî û hemî navdarên Kurd bi rêzdarî bîr tînin û bejna xwe li ber keda wan ditewînin. Ji xwe wan beriya 400 sale gotiye sê êş û azarê Kurdan hene. Ew jî çi ne? Nezanî, xêzanî, bêtifaqî. Gelo em hêj nezan in? Gelo ma em hêj xêzan in? Çi ye nezanîna me? Çi ye xêzaniya me jî bêtifaqiya me ye? Gelo heger em tifaqa xwe ya netewî çênekin di mala xwe de ji xwe tifaqa netewî her wekî tê te zanîn ji malê dest pê dibe li netewê timam dibe. Heke îro em tifaqa xwe ya netewî çênekin di navbera xwe de çênekin em ê çawa digel pêkhateyê dinyayê, pêkhateyê Kurdistanê û digel netewê dinyayê pêk ve jiyanê biborînî. Ya rastî civînekî pir hêja ye û girîngiya wî jî mezin e. Lê mixabin tiştekî wisa ye divê em rastiya xwe jî bibînin. Helbet me pêvajoyekî pir zor û zehmet jî derbas kir. Hêj bandora wê pêvajoyê jî heye. Lê pêvajoyekê ji nû jî dest pê kiriye. Rastiya me çi ye? Ana di vê civînê de, di vê hevdîtinê de yên ku jê tê de hazir tevayî ew heval in, ew ên ku tevayî civînên me de hazir in. Ana sibê DBP bêje civîn e, carê din ev hevalê wê tevlî bibin. Dibêjin dem Partiyê civîn e, carê din ev dayike, ev rêsipiyê me, ev hevalê lêja dê tevlî bibin. Hefteyê tanıtma hem jî ser navê Saziya Qezqetiyê Colemêrgê. Bi rastî sala min vê herêmê şol kir, Yekîtiya Demokratîk a Kurdan ku me ser nûçe çêkirin gund gund me eve dît, Colemêrg amade ye. Du sê kêmasî tê me. Dayikên me amade ne, gundiyê me amade ne. Kêmasî çi kete pêşiya me, hevalê Xalid Gaberî got, dîrokê berê heta vê gavkê lêkvekirin, jêkcudakirin dest pê kir, me jî an bi zanînî an jî bi nezanî em bûne hevparê bi kar. Bi rastî vê dumahiyê de jî me berê xwe daye ez ê ser rojnamevanî piçekê sifekinim bila bo dîwanê jî bîte çavkaniyek. Vê dumahiyê Culemêrgê sosyal medya ahası dediğimiz yê ku du sê kes bête man rengê jî bêjît ez tevahiyê êkê temsîl dikem bi rengê zêde zêde pêşeng pêşengê civatê zêde bûn ev ji milekê kar e milekê zarar e. Bo yê ku hez bike civakê belav biketin yê ku yek vat kesa kar bînîtin gelek dest dest girtiyeke mezin e bo. Heke dîwanê bivêtin ku Culemêrgê em ewilkê Culemêrgê dest pê bikin yeketiya Kurda, yeketiya civakê bêxinê serida vê nehdeh komîsyon bêne avakirin. Komîsyon çi bête avakirin yek, çi kes belkî lê naxin belkî bêjin ne cihê wê ye, bes di hewetê Culemêrgê pirsgirêkeke herî mezin e Culemêrgê. Civata Culemêrgê ciwan qitbûna ciwan a ji civakê pirsgirêkeke mezin e. Ji ber çi min di yaziyek xwe bawer e însanê ku li gel dayika xwe hev zimanê dayikê baxivin herhalde neslê dawî ye. Navê zarokê me Tirk bûn, Ereb bûn em Kurdî daxistin, navê zarokê me bûne Kurd em êdî Kurdî ji bîr dikin. Ji ber vê çendê saziya Kurdî yanî ya ziman vê bête avakirin, heke sazî nebê jî komîsyon bête avakirin ku em zanin ka em ê çi axivin. Ya duyê em zanin em hêdî rûmetiyê nakin. Çi rûmetiyê nakin? Ya û dehwetek mal avakirin e. Ama buha rastî bêjim Culemêrgê dehwetek mal xirab kir. Çima? Çimkî bûye Tirkî bêjin gösteriş. Sadece ku ez xwe bideme niyasînê. Êk dê bo zarokê xwe dehwetekê bike pênc sala piştî hingê qerar rastî kir. Ev jî civaka Kurdistanî de nîne. Heke demokratîk yekîtiya demokratîkê ava bikin, vê dem ewilkê dilê xwe xweş bikin. Ez salan e mînakekê dem bêjim. Heke ha bibe derya mezin bibin, kanîkê biçûk zêde bikin. Kanîkê biçûkê çawa zêde bin? Yek, dilê min dê xweş bin. Dilê cîranê min dê xweş bin, dilê dayika min dê xweş bin. Gava dilê me xweş bû, em ê ji nû dizanin ku em yê têkin. Culemêrgê pirsgirêka du seriyê nîne. Gava bîte tangavî em heme birayê têkin, gava bîte nexweşî em heme birayê têkin. Deh roje beyne taziya dayika min bû Culemêrg hemî wê. Çi kesê negot em hamza Dem Partiliye an AK Partiliye. Heme hatibûn. Di hewetê de jî em heme diçin. Bes yekîtî û wekhevî û tifaqî vê di bingehê bête avakirin. Gund gund me got em geriyan, bi rastî jî ez disa bêjim îro jî gerim, me sedan nûçe çêkirin, her kesek hez diketin, sadece hinde erde hinde nûsên biçûk vê em rêka we vekin, ev e jî çi ye? Komîsyon bêne avakirin, dil nexweşiya ka birayê got li Geverê pirsgirêka herî mezin her malê her şevê tefe cîtiye û ma deh xulam bûye. Culemêrgê çi mala tu biçiyê hefte sonê gazin da dehwer daye û xelatin û tiştê mezintir. Tu berê xwe dê li van parkan cihê biçûka şevê cigarekêşan madek qulankirin hê kete boğazê. Em vê partî û rêxistin û saziyên sivîl û rojnamevan em pêşiya vê bigirin. Ha bo vê çendê çi lazim e? Berî Yekîtiya Demokratîk em li herêma va ava bikin. Çimkî ga zaten gava ve hate avakirin ew zaten yanî li dûr rabêtin. Zor spas wextê we Ez serida dîwanê û hemû dayika bi dil û can silav dikim. Li ser cil û bergê kurdî û li ser kurekê 12 Îlonê me ku bavê min li zîndana Diyarbekir hatiye girtin ku ew kurê van dayika ku rondike dixwîne di barandin ew em behsê parlamenteriyê û şaredariyê û ticaretê dikin. Kes behsê kurê dayika nake kanê kanin hêstikêt wan. Kanin cesedêt wan xoze du mela divê ciwanê de wan du mela bû me xwendiban ko meloyed me. Ew meloyê ku yek parey me. Ew mela ku dibêjin bo Gazê û Filistînê û Îsraîlê ew xwedî êrîşa ke nav bazarên me bila ew ke jî vê platformê de ba me dil û can me dê rêzgirtin qedrê wan mela we jî girtiba di nava ser serê xwe ema ez berê xwe demê çi mamosta çi mela di vê ciwanê de nîne. Ewro bi hezara Kurdê hatiye şehîd kirin. Ewro bila sedehan Turk jî têre daba, Kurd jî têre daba. Bila êdî me nekin terorîst. Em ne terorîst în. Yek parlamenterên me hemû lêre ne. Bêjin Serokwezîrê Tirkiyê em ne terorîst în. Em Kurd în. Em dê bîn BDP bîn û HDP bîn ava sedehan partiyê de hane qepat kirin. Banga min jî li Mesûd Barzanî jî ew e. Ama hem ortamın sıcak oluşu hem çok değerli zamanınızı almadan, almamak adına Demokratik Birlik İnisiyatifi'nin bu toplantısının ben verimli olacağını, bundan sonraki Hakkari özel sorunların bu mecrada, bu toplantılarla dile getirildiği vakit çözüme de kavuşabileceğimizi, kavuşturabileceğimizi düşünüyorum. Hepinize Hakkari Barosu adına tekrardan teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.